Em hemî hevalan deqeyeke dawetê rêzgirtin dikin. Na şehîdan rêya me ronî dike. Hevalên hêja em îro dikevin 73emîn rojbîna Rêbertî de. Em wek komîta şaredarî me jî îro pêwîstî pê dît em hinek dor biçênîn di çarê Nîsanê de. Wek tê zanîn ev roj di dîroka gelê Kurd de taybet sedsala 21an de biye rojek ya hêviyê ji bo gelên bindest taybet gelê Kurdistanê. Ji bo wê her sal di çarê Nîsanê de ev roj tê pîrozkirin. Bi vê rojê ve girêdayî li hemû deverên ku Kurd lê jiyan dikin û gelên bindest heyî ev roj weke rojekê pîroz tê dîtin û çandina daran ji hemî aliya de tê destpêkirin her kes ji aliyê xwe de. Ji bo wê em jî wekî şaredariya Wargeha Şehîd Rostem Cûdî vê rojê rojekî girîng dibînîn. Rojekî ji xewekî giran şiyarbîna gelê Kurd dibînîn. Rojekî ji bindestiyê wisan azadbûn dibînîn. Ji ber wê me jî pêwîstî pê dît em wekî şaredarî îro dest çandina dara bikîn. Ev cihê niha em lê ev cihê niha em lê daxuyanî jî didîn parqa Rêbertî ye. Ev parq jî demekî dirêj e dema destpêka wargehê heta niha bi navê Baxçeyê Rêbertî hatiye navkirin. Ji bo wê me jî wek şaredarî pêwîst pê dît ku em îro di çarê Nîsanê de di roja dayikbûna Rêbertî de Minasebeta vê rojê em jî hinek dor biçênîn. Ji bo wê ev roj bo me gelekî girîng e, gelekî watedar e. Pêwîst e her însanekî Kurd li ku derê dibe bila bibe di çarê Nîsanê de eger gulekê diçêne, eger darekê diçîne ji bo ku jîngeh xweş bibe, ji ber ku Rêbertî beriya her tiştê önem daye ekolojiyê. Ji bo wê divê her kes wê rojê darekê biçêne. Ji bo em dubare dibêjîn çarê Nîsanê roja dayikbûna Rêbertî li hemû gelên bindest, li gerîlayên serê çiyan, li girtiyên hefs û zîndanan, li hemû miletê welatparêz yê Kurd û taybet civaka Mexmûr pîroz be. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Çarê Nîsanê li Rêber pîroz be. Çarê Nîsanê li Rêber pîroz be. Çarê Nîsanê li serokê me pîroz û bimbarek be û gerîlayê me û miletê welatparêz.